Şanderê Navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura amaje kir ku biryara gereke hatî ji danûstandinên aşîtiyê yê Sûriyê li Cinêfê di nîvê duwam ji heyvayekê sala 2018 bên li darxistin. De Mistura her wiha got ku gera borî ji danûstandinên aşîtiyê bi awayekî nebaş birêveçûn û ew hêvî dike ku civîna bê encamên baştir bide û ew bo wê yekê pêwîstiya wê bi alîkariya hemûyan heye. Bi taybet welatê Rûsyê ji bo ku tekezî li ser serkeftina civîna Cinêfê ya hatî ya ku biryare di duê hefteyên dawî de yên heyvayekê ji sala 2018. De Mistura di vê derbarê de got jî ku pêwîst e ew bêhtir tekezî li ser cîbicêkirina biryara 2224 bi taybet salikên destûr û hilbijartin. Gera heştan ji danûstandinên Cinêfê bi awayekî nebaş birêveçû û di encamên berçav bi dest nexistin. Ji bo wê yekê De Mistura daxwaz alîkariya aliyên peywendîdar kir bi taybet welatê Rûsyê. Ta di gera bê de ya ku biryare di dawiya heyvayekê de 2018 de bên li darxistin.